Hêvîdar Heranî li gel me hazir e. Hêvîdar dema te xweş be. Hêvîdar diyar e xelkên bajarê Kobanê li dorên te kom bûne. Li wê de li qada jina azad kom bûne em dixwazin bêtir agahiya nas bikin. Çima? Çi dibêjin ji bo vê yekê helwesta wan li hemberî nenivîsandina zimanê Kurdî li ser tabloyan çi ye çi dibêjin? Em dixwazin bêtir giringiyê jî bidin helwestên xelkê. Kerem bik Hêvîdar. Sibeha we bi xêr be ji bajarê Kobanê, ji bajarê şoreşa nozdeh Tîrmehê, ji bajarê ku şoreşa jin her wiha şoreşa ziman ji vê derê li ser vê axê bi kedekî pir mezin dest pê kiriye. Îro di vê serê seherê de em rastî jî şoreşa zimanê kurdî ji îro de li hemû kesan pîroz dikin. Şoreşa ku bi zehmetî û bi qelenên pir giran buha hate qezenckirin. Îro Kongra Star bi armanca nêzikbûna Roja Zimanê Kurdî dixwest daxuyaniyekê bide ji bo parastina zimanê Kurdî bi taybet çawa ku me dît di dema sîstema rejîma Baas de zor û zehmetiyekî pir mezin hate jiyankirin ku zimanê Kurdan hatibû bi temamî qedexekirin. Her kes nikaribû him li kolanên xwe him jî li dema diçûn eskertiyê, leşkertiya rejîma Baas dikirin bi zorê zimanê Kurdî qedexe bû. Dema ku em li dibistanan bûn, zarok bûn, em bi yek bi yek bi şoreşê re mezin bûn, me dît ku çawa rejîma Baas nehişt ku yek gotin bi zimanê Kurdî be. Dema tu vedigerî mal bi zimanê xwe yê dayikê tu diaxifî lê dema ku tu diçî fêrbûnê, fêrbûn bi zehmetiyekê bû. Her wiha mafê te tune bû ku te bi xwişk û birayê xwe re yê ku di eynî refê de bi te re jiyan dikin te nikaribû biaxifiya. Lê bi destkeftiyên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê, bi destpêkirina Şoreşa Rojavayê Kurdistanê armanjê yek ew bû ku şoreşa jinê, şoreşa azadiya jin, şoreşa destxistina maf, maf, nasname û zimanê kurdî bû. Lê em dibînin ku piştî çûyîna hikûmeta Sûriyê ya kevin ya Beşar Esed ku serkêşiya wê dikir, îro ro ev zêde nêzî du sal in ku bi hatina hikûmeta Sûriyê ya nû a demkî ya ku Ehmed Şerh serkêşiya wê dike, em dibînin ku kiryarên bi çi rengî elesas wekû ku ew dibêjin mafê her pêkhateyî parastin û bi vî awayî lê ema pratîka wan ber bi çav e çawa beriya çend rojan me dît ku li Hesekê jî ew mijara qarmê derdora gelek caran tenê bi zimanê erebî lê tişta balkêş ew e ku zimanê îngilîzî ji ber ku ti îngilîz li rojava tune ne lê yê ku hene li vê derê ji derveyî ereban kurd in çerkes in pêwîstî bi vê yekê nîbû ev yeka hişt ku hîna hêrsa xelkê kurd taybet li Rojava hîn zêdetir bibe, taybet şoreşa ku nozdeh Tîrmehê ji bajarê Kobanê de dest pê kirî ev nerazîbûnekî pir mezin da nîşandan. Ji bo vê yekê jî îro daxuyanî tê dîtin û pêşwazîkirina Roja Zimanê Kurdî tê pêşwazîkirin. Niha ji bona agahiyên berfereh derbarê ev daxuyaniya ku bê dayîn de ya Kongra Star a bajarê Kobanê bi me re ye Nadiya Heso. Spasiya te dikin ji bona ev kiryarên ku di roja îro de tê kirin şoreşek çêbû lê em dibînin ku mafê kurd, mafê ziman tê de tune ye. Ev daxuyaniya bi çi armancê ye? Silav û rêz. Rastî dîroka me diyar e. Taybet em wekî jin bêjin ê ku şoreşa xwe parastî, zimanê xwe parastî, ê ku bin zext û zorê de ku li ber xwe dayî, jin dayik e û hîro jî armanca me li vê derê ye ku em kom bûne ku ev kiryarê ku der heqê me de tê kirin ku dixwazin nasnama me, zimanê me, çanda me ji holê rakin. Em jî li vê derê dibêjin rastî em ê her tim ber xwe bidin. Çawa me şoreşa nozdeh Tîrmehê de ku çawa me dest pê kir ku me zimanê xwe berî giyan dest pê kir û ku me zimanê xwe xwend, me zarokê xwe li ser vê zimanî perwerde kirin, em ê vî zimanî jî biparêzin heta ku rojê dilopek xwîn di canê me de heye jî. Rastî zor û zehmetiyê ku me dîne ê ku wekî gelê Kurd taybet li her çar parçeyê Kurdistanê û taybet jî em bêjin li Rojavayê Kurdistanê di nava zihniyeta behsiya de ku me nikanbû bi zimanê xwe axaftina xwe bi kurdî bikira. Ji ber ku em gava ku me berî xwe dida ciyakî xestakê yan em bêjin di nava zihniyeta em bêjin nava kesê me ku derbasî dibîstana dibûn zarokê me. Pir zor û zehmetî didîn. Em xwe yek jê ne. Em ez vê bêjim li pêş çavê dinyayê tevahî. Ez biçûk bûm, ez derbasî dibîstanê bûm, ez vegeriyam, min nizanbû ji ber min me zimanê xwe zimanê me bû, zimanê dayika me bû em pê diaxivîn. Me zor û zehmetî di me ew pirtûka danî û em derbasî dibîstanê jî nebûn. Ji ber me nikanbû bi zimanê xwe tam xwe îfade bikira. Ji ber vê em dibên hîro ku kiryarê ku careke din ku 19 sal şoreşa 19 tîrmehê de û heta roja hîro ku me bi zimanê xwe bi çanda xwe perwerde diye ku hîro xwe li ser wî esasî bi rêxistin kirî careke din em dinêre ew zêhniyeta kê were berdewam kirine. Em li vê derê jî dibêjin êdina em vê qebûl nakin ku kê careke din zêhniyeta behs ku di hundirî Şamê de dest pê bike û li serî civaka xwe ferid bike Em jî dibêjin na. Çawa me wekî jin dayik bi dest zimanê xwe parastiye û em ê biparêzin. Em kurd in, em kurd hatin dinyayê, em ê kurd jî biçin. Gelek spas, saet xweş. Belê a rast mesaj ev e, her jinek, her dayikek divê em bigihîjin mafê xwe. Ev şoreş şoreşa maf, nasname û ziman e. Ji bona vê yekê jî îro Kongra Star wekû ku hûn pişt me dibînin niha hezretî win tên kirin û wê va çend kîliyan de heta ku hazir bibe em ê bi we re vê daxuyaniyê parve bikin. Em ji bîr nekin ku bi zehmetiyên pir mezin, bi riya rêkên veşartî, bi lêxistinê, bi zorê em îro gihîştin zanîngehên kurdî, peymangehên kurdî, gelek kes derçûn, gelek defa, gelek grûp derçûn û em bi vê yekê serbilind in ku şoreşa ziman hate qezanckirin lê gerek e di hikûmeta Sûriyê ya nû de jî mafê ziman, mafê jinê bê parastin. Melê Hêvîdar gelekî spas ji bona kê mêvana te rastî jî pir balkêş bû dema jinek bi cil û bergên kurdî jî derkeve û biaxive li ser zimanê kurdî tiştekî gelekî xweş û balkêş e. Gelekî spasiya te dikin Hêvîdar spasiya mêvana te jî dikin li ser beşdarbûna we bi awayekî zindî ji bajarê Kobanê û li gel me hazir bû.